Ji bona kem kar û xebatê wan nas bikin temaşevanê hêja, niha Xebat Dogan berpirsê Odeya Operasyonên Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo li gel me hazir e, em ê jê bipirsin mine bê çi kar û xebat îsal kirine. Mamosta Xebat dema xweş be. Dema te jî xweş bê, dema temaşevanan jî xweş bê. Gelek spas. Mamosta Xebat îsal ji xwe me di nava nûçeyên xwe de me radigihand ji xelkê re bê çi agir li Rojavayê Kurdistanê derdiket û çi zirareke mezin li xelkê dibû. Hûn weke Heyva Sor a Kurd we çawa alîkarî pêşkêşî xelkê kir? Yanî hûn bi çi karî rabûn ji bona kê hûn vî agirê han kontrol bikin? Rast e, saet xweş. Niha ji bo em bêjin wek Heyva Sor a Kurd, te dît Heyva Sor a Kurd gelek beşa de kar dike. Lê em em bêjin beşê em bêjin sereke û esas oda emeliyata ye. Ev oda emeliyata jî yanî şopandina hemî navendê me ê awarta ê li bajara hey ê Heyva Sor a Kurd şopandina wa dike. Ev oda emeliyata tensîqa wê bi giştî re heye. Tensîqa wê bi giştî re em bêjin milê şaredariyê re, milê beşên atfayiyê re tensîqa wê giştî re çêbû. Ji bona vê meseleyê em bêjin şewatê we û her navendê me yê awarte ê bajara jî tensîqa wê bi şaredariya wê re û bi cihetê meniyê wî bajarî re çêbû. Ji bo em bêjin mudaxila lazikîn, em bêjin mudaxila lazikîn em zû mudaxile were kirin, em karibin bibin bersiv. Her bajar jî tensîqa wê bi şaredariya wê re jî çêbû. Ev navendê ev navendê me jî gorî tewcîhat em bêjin tewcîhat û talîmatên oda emeliyata dikevine tevgerê de. Belê. Mamosta Xebat ew odeya emeliyata. Her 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 navendekî me jî Belê ew odeya emeliyata bi çi karî rabû? Yanî Kerem ka. Çi di nava destê wan de hebû? Çi pêşkêşî xelkê kir? Weke alîkarî em dixwazin tu ji xelkê re niha bîne ser ziman. Tamam. Na ev oda me ya emeliyata em bêjin demê ku şewatek em bêjin li bajarekî çêbû, em bêjin li Tirbespiyê bê yan Girkêlegê bê yan em bêjin li Hesekê bê te ev oda emeliyata tensîq ba navenda red kirin ji bo em bêjin tîmên ambulansê, tîmê ê ku li ser îsafê disekinên bi ambulansê xwe ji ber te dît di vê demê meselê şewatê we me ambulansê xwe, tîmê xwe, navendê xwe hemî kiribûne amadebaşiyê de oda me ya emeliyata Ji xwe ev oda me ya emeliyata navendê me 24 saet li ser kar û xebatê ne. Em bêjin demê şewatek li Tirbespiyê çêbê yan Girkê Legê wa çêbê, tewcîh ji wa navenda re dihatine kirin. Em bêjin pêwîstiya ambulansekê hebû, du ambulansa hebû hate tewcîhkirin. Em bêjin demê ku şewat çêbê hinek hinek bişewtin yan em bêjin em bêjin halatê ixtînaqê çêbibin yan Te dît ev kesê ku çin meselê ku xwedê şewat çêdibê em kesê ku em bêjin nexweşê rebo pê em bêjin nexweşê dil bê yanî ev bêhtir bêhtir zirarê dibînin. Vêca ambulansê me jî ambulansê me jî di milê amedabaşbûyê de em bêjin milên oksîjenê de di milên cihazên erzazê de milên dermana we de her tim di haziriyê de bû di amedabaşiyê de bû. Di milê şewatê we de dibûne arîkar. Belê. Wekî din biborîn mamoste Xebat. Wekî din ti plansazî nava destê we de hene ji bona ke ev sala bê yanî herêmên li Sûriyê yanî herêm em dibêjin gava em dibêjin herêma Rojavayê Kurdistanê em behsa ji Dêrikê heta Zirganê dikin niha halê hazir bi vî rengî yanî lê ti plansazî dema pêş de nava destê we de hene ji bona ke giştiyê Sûriyê? Niha ez ez bêjim ji bo navendê me yê hey navendê me yê hey parêzgeha Hesekê de neh navendê me ne wek navendên awarta. Em bêjin li Hesekê ye, Til Temir e, li Dirbêsiyê ye, li Amûdê ye. Em bêjin ev rêka duwelî ya di navbera Amûdê û Hesekê we de Ambulanseke me jî li wê derê heye. Em li Qamişlo heye û li Tirbespiyê heye û li Girkêlekê û Dêrikê heye. Te dît berê em bêjin navendê me li wa bajarê dê jî hebûn. Milê Reqa û Dêrê wa hebûn. Niha lê em cihê ku em lê dimênin li parêzgeha Hesekê. Ev navendê me nehin, ev navend in. Em bêjin ti tensîq navbera me û em bêjin wezareta tewar û kewaris wa de demê vê şewatê de çêbû. Çitekî wilo jî çênebû tensîqek. Lê ema em bêjin milê şaredariyên milên beşên atfayê rêveberiya xweser tensîqa me bar hebû. Belê xebat. Yanî em dûr derdiketin tevgerê de. Xebat niha nûçeyek lezgîn di nava destê me de heye. Bi destûra te ez ji temaşevanan re parve bikim. Çavkaniyên ewlekariyê temaşevanê hêja ji televîzyona Sûrî êdî ragihandî dibêje alîkarê wezîrê geştyariyê Ferec El Qeşqû êdî di înfîcarê de birîndar bûye di teqîna li Şamê de birîndar bûye temaşevanê hêja. Bi vî rengî ev ya televîzyona Sûrî niha daxistiye ser rûpela xwe ya fermî. Bi vê rengî temaşevanê hêja êdî li alîkarê wezîrê geştyariyê Ferec El Qeşqû di teqîna li Şamê de êdî bi giranî birîndar bûye. Ev ya weke agahiya herî dawî got me xwest em bi we re parve bikin. Careke din em ê vegerin ba mêvanê xwe temaşevanê hêja. Xebat yani em dixwazin nameya te ya dawî weke berpirsê odeya operasyonên Heyva Sor a Kurd yani nameya te ya dawî rîsala te çi ji bona kê xelkê herêmê. Herî dawî ji xwe pêwistiya Heyva Sor a Kurd bi xwînê jî hebû. Yani em dixwazin nameya te bizanîbin. Nameya me ji gelê me re yanî em niha wek oda emeliyata em bêjin oda me ya emeliyata 24 saet li ser kar û xebatê xwe ye. Demê ku pêwîstiya wan em bêjin rewşeke awarte bê, rewşeke em bêjin lezgîn bê, mudaxeleke tibbî bê ku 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 têkiliyên me re bikin oda me ya emeliyata 24 saeta cî ser kar û xebatê xwe ye. Em karibin bibin bersiv ji wa re, him ji çi milên mudaxila lezgîn de bê, em karin bibin bersiv û her navendekî me jî 24 saeta ser kar û xebatê xwe ye û em di amadebaşiyê de ne û numerê me jî hene, em karin bidin we li ser kanala we ji bo yî temaşevanê we jî nas bikin. Belê. Xebat ji xwe li ser rûpela xwe ya Facebookê bi awayekî fermî me numreyê we belav kirine ji bona kê çi kesê ku agir li nêzî wî derket bi we re têkeve têkiliyê êdî bi we re tensîq bike win jî li gorî derfetê xwe û hêza xwe win mudaxele bikin. Gelekî spas Xebat Dogan berpirsê Odeya Operasyonên Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo.